Belê bînerên hêja li Herêmên Parastinê yên Medyayê gerîlayên Azadiya Kurdistanê ji bo têkbirina faşîzma dewleta Tirkiyê li dijî leşkerên dewleta Tirkiyê şer dikin. Her li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî vê carî hêzên Sûriya Demokratîk qesede ji bo têkbirina çeteyên dewleta Tirkiya qirker yên DAIŞ'ê di nava têkoşîneke bê hempa de ne. Herî dawiyê di operasyoneke taybet ya ku yekîneyên antîteror yên şervanên Qesedê yên ku hê girêdayê Qesedê di operasyona ku pêk anîn de yek ji berpirseke sereke yê çeteyê DAIŞ'ê hatiye girtin. Ger ku hevalê me wêneyê çete bidin em careke din hewl bidin vê çeteyê ku ji aliyê Qesedê ve hatiye girtin bi we bînerên hêjare parve bikin ango bidin naskirin ku ev çeteyê DAIŞ'ê yek ji berpirsên sereke yên ku li nava Reqeyê bûn di peydakirina cebilxane û çekan ya ji bo çeteyên DAIŞ'ê de ku navê wî jî Abdulrezak Mehmûd Zebek ku li bi navê Ebû Xetab tê naskirin ku li taxa Ekrat ya bajarê Reqayê di encama operasyoneke Hêzên Sûriya Demokratîk Qesed ya girê şervanên ya tên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesed de hate girtin ku ev çete weke me got yek ji çeteyên metirsîdar yên ku ji bo peydakirina çek û cebilxane ji şanên razê yên çeteyên DAIŞ'ê re bû û Navenda Ragihandin û Çapemeniya Qesedê bi daxuyaniyekê ragihand ku ev çete ji aliyê şervanên Qesedê ve ji aliyê hêzên YATê ve hatiye girtin.